Li ser vê mijarê berê xwe dime cem Mamoste Nefe Beyro endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku baweyê rasterast ji welatê Almanya bi min re ye. Mamoste Nefe dem baş beriya hemû tiştekî. Li gorî ku rojnameyekê belav kiriye sê sînaryo hene ji bo avakirina navçeya aram li Bakurê Sûriyê. Yek ji wan heke eger kiriye ku bikeve warê bicihkirinê de ez ê ji ya ewil dest pê bikim ku jê re dibêjin navçeya sor. Ku ew ji cihê hejmûna Amerîkaya Rojhilatê Çemê Feratê li xwe digirê. Heta çi radeyekê ew sînaryo eger kiriye. Ji ber her Amerîka bû di Rojhilatê Çemê Feratê de, Tirkiye operasyona leşkerî li ser Serê Kaniyê û Girê Spî encam da. Dem baş. Berî şoreşa Sûrî, rewşa Sûriya nû dest pê bike jî Tirkiye çavnêr bû di rêya Sûrî ve pêwendiyên neqebîna Tirkiye û dewletek Sûrî hê di hedê rejîm wextê ku rejîma Sûrî xurt xwest xwe bigihînê deverên dewletên Xelîc di aliyê aborî de xwe xurt bê û pêwendî xwe gur yanî xurt xurt bike di vê deverê de. Lê piştî rewşa Sûrî bi vî awayî bi aliyekî dîtir ango bi rengekî dîtir Tirkiye dixwest ku armanca pêk bîne. Ji ber Tirkiye di her demî de mihawele kiriye derfeta peyda bike an ku mihawele bike tiştê ku daxwazê wê cîbicî bike. Kengî di wê dema ku meselen peyda bike eleqel ev dewletên xudanberyar di rewla Sûrî de sewan Emrîkî bin, Rûs bin an ku Îran bin çav jê kiryarê wê bigirin yê Tirkiye êrîşên Tirkiye bigirin. An ku kêmayî heger ne piştevan jî bin li dij nesekinin. Ji ber vê yekê Tirkiye me dît sê çar care êrîşî devê kir deverê kir û karî yanî mesaheteke mezin ji xaka Sûriya kontrol bike yanî û merema xwe heta meşrûekî heta eradeyekê pêk bîne. Heta vê demê jî kengî destê Tirkiya ve werê bêguman wê mihawele bike projeyê xwe cîbicî bike bi hemû şêweyî. Rewşa Tirkiye ya îroj tê de hate guhortin piştî şerê dawî di navbera anku êrîşa Rûsya li ser Ukrayna. Yanî Tirkiye hêcetekî ya wê berê jî hebû ino dixwest sînorê xwe anku emna xwe ya qewmî biparêzê. Na piştî ku PKK kete deverê de û ew devera kontrol kir, Tirkiye vêga vê hêceta wê heye. Yanî eleqel heger îro roj Erêkirinê nestêne ji aliyê Rûsa ve an ji aliyê Amerîkiya ve ku vê êrîşa ku çavnêrê xwe kiriye cî bi cî bike, lê bi kê manî wê karibe ku van dewletan neçar bike wê rêkeftina dawiya neqebîna Tirkiye û van dewleta de ku pkk dûrî sînorê xwe bike bi kêmayî sih kîlometr wê cî bi cî bike. Ev hemû ji aliyekî ve. Yanî mamoste Nefe pirs di vir de ew e yanî eger ku hevkêşên siyasî werine guhartin eger heye Amerîka careke di glopa kesk bo Tirkiye pêxê li rojhilatê Çemê Feratê operasyonê encam bide. Ji ber vê carê Amerîka di rêya nûnera xwe ve di Netewên Yekgirtî ve bi eşkere ji Tirkiye re gotiye ku ew li dijî operasyonê ne pêwîst e Tirkiye pabend bê bi em bêjin agirbesta ku sala 2019 de hatî imzekirin. Belê. Tu dizanî wek ku me got piştî êrîşa yanî mesele bi hevdû ve girêdayî ne. Rewşa nêvdewletî îro roj piştî şerê Rûsya li dijî Ukrayna rewş hate gortin yanî pêwendiyên nêvdewletî nû ava dibin. Elaqatên nêvdewletî nû pêşerojê de wê encama şerê Rûsya li ser Ukrayna hebe. Îro milmilaniya ku dibê neqebîna van dewleta de ango bi taybetî neqebîna Rûsya Ji alîkî ve û neqebîne Amerîkî û Ewropîya ve ji alîkî ve her du ji teref jî milmilaniyê dikin dizanin rewla Tirkiye bê heta çi asteyê giring e sebaret meşrûî Amerîkî Ewropî û Rûsya jî dizanê heger Tirkiye ne alîkar bê bi Amerîkîya û Ewropîya re wê nikaribe meşrûî xwe jî bidin sêrî. Meşrûî wan jî ew e ku Tirkiye erê heger ne dewleteke karê tewîda gaza Rûsî bike li ser Ewropa Amerîka bes bi kêmayî erd deke dikarê dirêya Tirkiye re gaza xelîcî derbasî Ewropa bê û îstixna li ser gaza Rûsî bibe. Ji ber vê yekê giringiya Tirkiye tê xuyanî kirin û Tirkiye jî vê mesela hemû dizanê yanî çawa Tirkiye karî bi şêweyekî gelekî mezin mifayî ji rewşa Sûriya nû bike di îro roj de di şerê Ukrayna û Rûsan de dewleta herî mezin ku mifa kirî ji encamê vî şerê henakê her Tirkiye ye. Yani ji aliyekê ve. Mamoste Nefe berî ku ez derbasî sînaryoya du bim dixwazim te şiroveke ji helwêsta NATO re jî bidê. Dema ku dibêje dema ku Tirkiye ragihand ku operasyoneke leşkerî encam dê li Bakurê Sûriyê bi tenê got ku ew bi fikar e qeleq em bêjin ji operasyonê ku rewşê têk biçe ku bêhtira welatên Yekîtiya Ewropa jî di wê ne di NATO de ne. Yanî em karin bêjin ku nîv helwêsteke fermî ye welatên Yekîtiya Ewropayê jî ku razî ne li ser encamdana operasyona Tirkiye. Wilo tê xwendin? Belê bêguman îro roj wekû me got encamê şerê ku dibê şerê heger neqebîna me wekû me got êrişa Rûsya li ser Ukrayna heger Tirkiye li li kêleka Amerîkiya û Ewropiya bisekinin bi xwertî nerîna me de wê bêguman wê çav jê bigirin tiştê ku Tirkiye jî bixwaze wê cî bi cî bikin. Ji ber vê yekê em bêjin heta ku okê jî nebe serê sedî sed bi kêmayî wê karibê nû pkk dûrî sînorê xwe bikinî kêmayî sih kîlometr yanî heta ku êrîşê jî neke yan. Îro roj heger Tirkiye muwafeqe kir Tirkiye muwafeqe kir li ser hatina Finlanda û Swêd li dimnê NATO de ji aliyekî ve û ji aliyekî ve ji aliyê Ev ji aliyekê ve ji aliyê tir ve jî ku rê bidê Amerîkiya û Ewropiya ku gaza deverê di rêya Tirkiye re werê aliyê Ewropa û Xerbê û gaza Rûsî werê seknandin, bê goman tiştê ku Tirkiye bixwazê Ewropî û Amerîkî eger li dijî eger li dij yanî okey jê nekin dest wê çav jê bigirin wê destê wê berdin yan. Baş e, senaryoya duyê mamoste Nafek û bi navça zer tê naskirin. Ew jî Rojavayê Çemê Feratê ye ku aliyê bajarê Minbicê li xwe digire. Eger heye Amerîka li wê dirê glopa kesk pêxê heta çi radeyekê di egerê de ye yek ya duê jî ji ber ku Tirkiye piştî helwêsta Amerîkaya dawî got ku ew ê operasyonê li Minbicê û Til Rifetê encam bide. Yanî bikarin bêjin Amerîka li wê dirê razî ye glopa kesk pêxistiye bes dem maye. Tu zanî di nerîna me de yanî ez çawa dibînim, ez nedibînim ino wela deverek ino Tirkiye wê okê bidê Amerîka wê okê bidê Tirkiye li deverekê û deverekê tir Rûsya wê okê bidê de îroj ew xiyaratê zêde li pêşiya Tirkiye nemana. Yan jî divê erê bikê meşrûî Ewropî Amerîkî yan divê li kîleka Rûsya bisekine. Li her du yanî îro min sîraa di hundirê Sûriya de divê neqebîna Rûsya û Amerîk ji alîkî ve û Ewropiya û Amerîka ji alîkî ve dîtir e yanî. Fe Tirkiye nikare yanî her du aliya ve jî bişopêne. Fe yan wê meşrûê Amerîkî û Ewropî re bê yan meşrûê Rûsî re bê. Kîjan ji wana kê Tirkiye xwedî berjewendiyê wê pêk bêne wê wê okê bike wê meşrûê xwe bibê sêrî. Yanî xiyarat rastî pêşiya Tirkiye nema dikarê. Aniha beriya beriya vê demê carna rêkeftinên bi nîzamê re, bi Îranê re, bi Rûsa dikirtin heta deverên Rojavayê Ferat êrîş dikirin û kontrol kirin ji aliyê dîtir ve meselen bi aliyê Amerîkiya de heger deverê Rojhilatê Ferat mana bes îro roj sîraek nêvdewletî li ser Sûrî heye. Edat jî Tirkiya ye. Yanî Tirkiya dizanê giringiya rola wê nake îro roj sebaret elaqatên nêvdewletî ku nû ava dibin an ku wê nû ava bibin piştî encamê şerê Rûsya li ser Ukrayna. Ji ber vê yekê em bêjin Yanî heger êrîş ne bi şekl yanî bi şeklekî êkser Tirkiye li ser deverê êrîşê jî neke vê dema hina ji ber ku hê helwîsta wê nehatiye xuyakirin. Yanî hê ne Amerîkiya jêr okê kiriye û ne Rûsya jî ew okê jêr kiriye û her jî her du jî yanî bi hezer in. Nizanin Tirkiye heta wê helwîsta wê derbarî yanî vê projeya wê çi bê. Lê bi kêmanî wê dextekê li ser her du aliya jî bike ku çav bigirin heger êrîş neke pkk dûr dûrî sînor bike me ku me got seh seh Baş e mamoste Nefe ya herî egerkirî ji li gorî ku hatiye ragihandin ew e ku li devera Til Rifetê were encamdan herçend ew dever di bin destê Milîsên Îranê û rejêma Esedê, çekdarên rejêma Esed de yanî beriya niha eger wekû bîra xwe bînin Rûsya glopa kesk ji Tirkiyê re pêxistiye ku derbasî Efrînê bê. Yanî ji bo ku Rûsya Tirkiye nêzîkî xwe ke û her Tirkiye di rûyê derbasbûna Swêd û Norwêca de bo NATO Rûsya karê jê re bêjê meselen derbasî Tirifat jî be da ku Tirkiye di aliyê wê bimîne. Yani منين مدى يعني ev وضعي سوري çil rojhilat çil منطقة yani girê spî û serê kaniyê bê çil Minbic bê û til çil til Rifat bê yani deverên ku mehsûb li ser Amerîka yan li ser Rûsya û nîzamê û Îranê jî hemû jî hevdû ve girêdayî ne. Ango Heger aniha îro roj meselen beriya niha heger çiqas xîlaf neqebîna Tirkiye de hebû ku dewleteke xwe dan rol di wezayê Sûrî de û Îran jî wekû dewleteke xwe dan rol di wezayê Sûrî de bes îro roj ew teqatû neqebîna her du terefa de nemaye. Yanî Îran hişkere bûye beşek ji meşrûê Rûsî an ku dijî meşrûê Amerîkî û Ewropiya û Tirkiye Îro erê di mentiqek hiyad de hê bi helwîsta xwe nedaye xuyakirin bes li gorî xwendina me jê re bêguman pêşerojê de wê helwîsta Ewropî û Amerîkî bigire. Ango ew teqatû dawîn dawîn pirsyar tu weke serkirde û siyasetmedarekî Kurd tu çi sînaryoyê pêşbînî dikî ji derbarê operasyona Tirkiye û pêşveçûnên deverê û bi taybetî navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê? Bêguman yanî. Tirkiye ji ev demeke dirêj e yanî hewldana hemû dike ku yanî derfetê bibînê projeyê xwe bibe sêrî û îro roj Tirkiye bi ehemiyeta xwe bi rola xwe li ser astê nêvdewletî spehî dizane. Yanî guhdanê pê dikin çi Ewropa bê çi Amerîka bê çi Rûs bê guhdanê bi Tirkiye dikin û ji ber girîngiya rola wênakê di nerîna me de tiştê ku Tirkiye bixwaze yanî merc û şerûtê ku deynê wê ev dewletê hinekê li dijî wînakê nesekinin deqena her yekê ji wana bixwaze Tirkiye bi aliyê xwe ve bikişîne. Ji ber vê yekê em bêjin heger ev dewletên ha îro roj hişkere yanî nabêjinê de êrîş bike bes heger hat û êrîş nekir bi kêmanî wê ser wan ferz dike yanî ji ber ku Amerîkî û Rûsî her du dewra wan heye ku deng hênceta ino Tirkiye dixwaze emna xwe ya qewmî biparê wê ji wa biparêzê wê ji wa bixwaze ku evan grûpê an ku PKK dûrî sînorkê 35 kîlometr. Ji alîkî dî ve jî yanî Tirkiye rîsalekê digihîne bi heger win gazê dixwazin ji mentiqa Şerqil Ewsat baş ev kesê henakêne di deverê de û meselen beriyan ha tecrîba wenakê heye û dijî vî meşrûyê hene wê bi hemû şêweyî bikin ku nehêlin ev meşrûyê neqla gazê ji aliyê Xelîc biçê Ewropa. Ji ber vê yekê divê min destê min berdin ku ez Çareseriyeke ji war bînim û ez destê xwe dênim ser rewşê. Gelek spas ji bo mamosta Nafe Beyro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku te min re bûyî gelek spas.